Ev 5 roje wê çi bû destpêka wê de me nizanîbû li ku yê ta ta kes bû ji me re got li cem van hêzên ku bi ser partiya PYD ve yê gelek guftûgo çêdibe di nabêna me û xelkê tev de ji bona berdana vê ciwana hanê lê heta niha ka tiştek ji me re diyar nebûyî xeynî ino îşaretin tên ji me re ino li cem wan li cem hêzên wan yê ku li bajarê Dêrikê yê şarê Dêrikê yê em bi hêvî ne ku demeke gerek nêzîk bên berdan gelek danûstandinê me bi hê bi saziyên mafên mirova yê li yê li Sûrî û yê li dervî welat gelek danûstandinê me bi wan hene ji bona berdana vê û her wiha me kesên xwenî ku li Ewropa me tewcîh kirine ku dawana rakin li dadgehên Ewropî ta ku çareserîkê bibînin ji krîza Sûrî bi temamî û krîza miletê Kurd bi taybetî ji ber em gelek êşê dibînin. Êşa me ne ji ber rejîma Sûrî tenê ye, êşa me ji ber van mîlîşiyatê ku îro ro ev herêma Kurdî kontrol kirine û em me diqedîmin dadgehan ti bingeh ji van dengehê wan re nîne û ti bingeh ji van saziyê wan re nîn. Ew temenê wê çi qas ye? Temenê wê 15 salî ye. Avayî ev ez dixwazim her miletê Sûrî jî û her wiha ê cîhanê jî bibîne ku ev wesla hanê ya a ku em pê nifûsa wê derdixînin hîna ke hîn heya me nesendiye bi rastî Molîdê Havayê pêncê meha yekê yê 99 e. Em bi hêvî ne ev kesê ku teşkîkê dikin jî li ser rûpelan û li ser malperên Facebookê ku dibêjin ev temenê wê mezin e û ev keçik ji îrada xwe çûye qasir e, keçik qasir e, em tekez dikin keçik qasir e û em îtîbar dikin emeliyak xetf û qersanê yê bi zelalî ez dibêjim ji ber keçik ne bi îrada xwe çûye û heta ku bi îrada xwe çû bijî talema keçik qasir e evaya çênabe wan ji ber diyê wan û ji ber bavên wan û ji ber milet ehlê wan wan birevînin ta ku wan hazir bikin ji dema bêrê ku bibin bibin şoreşger û berevaniyê bikin. Berevanî ne bi zaroka dibe, berevanî bi millet dibe. Milletê ku penaber bûne, milletê ku koçber bûne dervî welat, dervî Sûrî giş dibin kontrola wan re çûne. Ew gumrikê ji xelkê distînin û bi îrada wan ev xortana giş penaber bûn dervî welat. Tewra dest dipelînin van zaroka. Dest dipelînin van zarokên ciwan ji bona ku dewsa wan yê kemaniya xwe dagirin û şerê ku ew dikin bi rastî şerekî pir xerab e dijî miletê Kurd. Bi rastî em wek malbat me destpêkê nedixwest em miletê xwe biêşînin û em bierdîn ji meşakila van kesana re ji ber evana teamila wan teamilek hovetî ye bi miletê wî re û bûyera Amûdê, komkujiya Amûdê li ber çavê me bû par dîs ji bona kesên girtî em derketin me şeş pakrewan danîn bê sûc û bê sebeb. Me nedixwest ev biryara ev bûyera hanê dubare bibe ji ber lewra jî me xwest em wek malbat tenê derkevin lê miletê me wek ku me destpêkê got miletekî canfîdayî ye û piştgir e derketî îro ro piştgiriya me dike ji bo berdana vê keçikê û heya ji me bê ser ragihandinê ser rûpela ser her tiştî em ê doza vê keçikê bikin ta ku bê berdan yan jî em bên kuştin di ber vê doza xwe de.